Silav şev baş hevando anha ji bo Kurdan roja qiyametiye, roja man û nemanê ye. Tê bîra we beriya 3-4 saetan berîtan îrem rojnamegera hevala me tevlî bültena me bû bangekî lezgîn kir. Li ser banga Berîtanê milletê Bakurê Kurdistanê rabû Serpiya ê Başûrê Kurdistanê rabû Serpiya. Ez aniha ew şahiya hevala me ya Berîtan ez boye bidim godarkirin. Ka bi hev re em lê godarkin. Heval Bedran. Daxwaza me pêk hat Bakurê Kurdistanê tê deriyê Kobanê şikandiye. Tên zebînê Silêmanî sibê tê vê derê, Hewlêr tê vê derê. Ez niha diçim ciyê bûyerê miletê qamişta hemû derketiye. Em ê serkevin. Tamam. Em ê serkevin. Gelin hemû derstîdaxa derketiye. Em ê bila Tirk bizanin. Planê wan ser nakevin. Ev hevala ku hûn dengî dibîsin bültena saet 19 da tevlî bültena me bû bawekî lezgîn bang kiribû ev bû. Heval Bedran. Daxwaza me pêk hat Bakurê Kurdistanê tê deriyê Kobanê şikandiye. Tên zebînê Tamam. Du hevalê min hene vê derê ez hema bigirim jor. Deqekî Yakup Güneş Ronî Riha hûn bi xêr hatin. Navxerê da û serçava. Navxerê da mamoste. Niha rewşekî lezgîn heye seferberî hatiye îlan kirin. Milletê me her çarperçê Kurdistanê heta li Ewropayê jî ji Kazakistanê bigire heta deverên ku lê Kurd hene herkes li ser piyan e. Lê tişta balkêş ew e ku Kobaniya duyemîn pêk tê dişibe rewşa Kobanî millet deriyê Sînor şikandiye hatiye bi qasî ku me bihîst êdî em ne li herêmê ne lê xuyaya Wisa ye. Silêmanî, Hewlêr hemî li ser piyan e. Hema hûn ji we her duya kî gotinê bigire gotiniya wî ye. Kerem Mamoste Kur'an'ı fermo. demiş. Yani ez vê bibêjim şevekeke dîsa gelek girîng e demekeke dîrokî dan dijîn. Gelê Kurd hewceye xwe dîsa îspat bike. Ev kes gelê Kurd wata tev rabe ser xwe 5 milyon gelê Kurd li her deverên cîhanê rabe ser xwe û taybet Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê berê xwe bidin sînora tu kes dikanin gelê Kurd bisekirîne. Madem ki em dibêjin yekitî ev e. Kobanê ew ruh ava kir. Kobanê ew ruh ava kir. Ziyad Heleb fermandanê nemir ket dengê em nikanîn wilgaziya wî biçya rûmeta gelê xwe parast dibe çe bera serê xwe da lê serê xwe ber dijmin danin ihadê. Heger îro em rûmeta Ziyad Heleb neparêzin ez dibêm qey pir ji eyb ji me re. Yani kesên bişimik tên desta da dibe çe dewleta Türk li paş û va Daişên bişimik jarê bi navê artêşan Sûriyan Ereba berê xwe didin çiya û çol û çeperên Kurdistanê jinên serê Kurd jê dikin wêneyên me dît dîmenên me dît em nikanin rakin psîkolojiya me xerab bûye. Ez bi xwe li Ewropa min ez jî demekê Kobanê bûm şer kir gazî bûm li wê derê dema ev hawar defa hawarê lê ket wekeke kesekî Kurd min jî berê xwe dayê xwe li têla qelban û qelmayîna qelban derbas bûm. Lê îro em li vê derê em nikanin derkê de herin yani em perîşan bûne ji ber ku roj ketiye yani emrê rojava ketiye nav rojan yani ya wê vê zincîrê bişkîne ya wê têk hebe. Ev jî li ser pişta gelê Kurdî Bakurê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê bi taybet muhakkak her deverê cîhanê ama yê vê qederê wê diyar bike muhakkak kesên li ber xwe dide di qada şerda û her wiha yê ki gaziyê dibin ji qada şerda sînorên dewleta Tirkiyê xistinê û dixwaze Kurda di wê derê da bifetîne weke keftara Kurda werhatinin em vê bêxîretiyê nikane qebûl bike yana em ê li vê derana li va welatana her kesê bera serê xwe din her xwe bikuşin. Em vê nikane qebûl bike yani bi rastî em hatinin asteke wisa ez îro li Bakurê Kurdistanê bama min ê xwe li têlê xista dawka ez bimirim yani em nikarin bi bî hewa bişîn. Îjarî lewra siyaseta Bakurê Kurdistanê jî heyran ya rabin ser xwe ya pêşiya gelmegirin. Ya rabin ser xwe mirin careke mawata seva Rojavayê Kurdistanê seva kesên bişimik hatinin jinên Kurd serê wan jê dikin talan dibin ji xwe re waxta îro em nemirin ez nealet li mirina sibê bê ya. Welhasıl ez kanim vê bibêjim bijî gelê Kurd na li ser nigane niha Bakurê Kurdistanê berê xwe daye sînora her wiha Başûrê Kurdistanê Silêmanî di Hewlêr her wiha vê carî Kurd wê bi ser bikevin.
Ve cari بسر بکوی دی وی دبی چه وی فرمی ببر yani kıçteki fermi be ne o işler başar bakabe eğer ha mazlum kobani çuşami hat meydan jolan rafast ez gale fanafroşum ez rumeta fanafroşum ez vegar nav qawmi xwe و من شر اعلان kiriye ez bimrim ez القضاء şer bi rumet bimrim lê ez gale fanafroşum serê xwedanînim û tüm moru imza navêjim tiştê te baxşîm kiriye em li pişta mazlum kobanê generalê Kurdin em jî bimrin em ê bi şeref bimrin em bimrin em ê bi xuşk û birayê xwe re bimrin mirin ji vê rojê xweştinîne rojnamevanên me li Kurd li başûrê Rojavayên Kurdistanê hemiya daxeniya xwe da qamera mamera qelema wîtiye roja çekê Elî Amar êdina hemiya me qamera qelem avît em radêrên çekê xuşk û birayê xwe biparêzin namusa gelê Kurd rûmeta gelê Kurd biparêzin lewra em tev çitêke ser milê me ama taybet Bakurê Kurdistanê başûrê Kurdistanê xwe sînora biqelbînin xuşk û birayê xwe destên wan erebên çola da me êlin û bira serê wan jê nekin û namusa rûmeta gelê Kurd nelîzin ez kanim vê bibêjim Hevando ev tiştek ku eser ekranê dît ne slogan e gotinê Mazlum Abdî ne ji Colanî re gotiye yani ez ê vegerim nava miletê xwe îcab bike ez ê bi şerefa xwe bimirim ama ez teslîm nabim ez berhemên Rojavayê Kurdistanê jî destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê jî teslîmê tu kesekî nakim û biryara şer da û biryara şer da elbet em ê bajarên xwe bikin goristanên dijmin anha ev biryara qesedê ye tiştekî wisa heye niha kekiya xwe tu jî fikrê xwe bibêje di naberê de ez dîmena parve dikim û tiştê xweş hene îşev ez ji we re dibêjim moralê xwe bilind bigirin Ya bêguman ev rojana rojên tengin rojê mayîn û nemayîne lê di dîroka me da bi rastî jî ev rojana gelek hatî jiyandin Kurd di her rojên tarî da jî dîsa jî bi awayekî derketiya rohunayê di vê rojê halên da jî bi rastî jî Kurd di her aliyê da biryara hebûn û tunebûnê da ye wek General Mazlum jî dibe icab bike ez ê vegerim cem gelê xwe li ser axa xwe bi şeref û bi rûmet bimrim. Bêguman Kurd heta niha bi her awayê xwest bi cînarên xwe re bi derdorên xwe re li ser axa xwe wek mirovan bijî lê mixabin wek Ronî jî got ji me re li ser axa xwe bi rûmet bi hev re jiyandin nema dema ku wan şer li ser me ferz kir mesele anî ser hebûn û tunebûnê Kurd anora xwe teslîmê tu kesî nake. Lê ev barê ku anha Kurdên ku kesên ku xwedî vicdan, kesên ku Kurdperwer gere vî barê hanê tenê li ser gelên Rojava û berxwedêrên di nava Rojava ji ser şermana nehêlin. Em her kesekî îro ne rewşenbîrin, em her kesekî ne rojnamevanin, em ne nivîskarin, em tu tiştekî ninin di vî roja hanê da. Lazım e ku em hemûn tîtilê xwe daynin aliyekî wek Kurdekî berxwedêr çi bike bi ser milê me gere em bi wî awayê tev bigerin. Lê bi serî da kesê ku pêşengiya vî gelê dike siyasetmedarên bi rastî jî Bakurên Kurdistanê di vî roja hanê da gere hinek din bi biryar bin, bi qirar bin, bi stratejîkî baş tev bigerin. Gere îro ev anha gere ev pêşengiya vî gelê hanê bikira, motive bikirana gere ena îro pêşiya gel bana. Gere îro di meclisê da çi ji destê wan bata bawayekî bata kirin. Beriya ev qirara hanê ku bi destên dewleta Tirkiye bata kirin, gere parî hinek xwedî feraset bibe hinek pêşdîtin tev bigeriya. Bi gorî wî hinek din nêzîkên meseleya bibana. Lê ez hêvîdarim ku ev hêviya şikestiya ku ji siyasetmedarên Kurd wê ew xetayên xwe ev di heman demê da firsendekî jî dide wan. Ew kêmasiyên ku wan heta niha kir di vê demên aqwasa krîtîk da demên aqwasa aloziyê da ev firsend ji bona xwedûzkirina wan jî ji bona xwe xetayê xwe dûz bike. Bêguman Kurd têk naçe ez ji vîya sedî set bawerim. Kurd gelek rast e ez bînim bîre hevara ev dîmenên îşevin ev dîmenê Bakurê Kurdistanê ne ez zana dîmenê başûr jî nîşanê vedim millet li ber konsolosxanaya Amerîkayê konsolosxanaya Amerîkayê Hewlêrê li hev civiyaye Amerîka sûçekî mezin kiriye li hemer Kurdan hîyanet li Kurdan kiriye ana milletê me li wê derê tê cem hev ez ê dîmenê nîşan bidim
her derê Kurdistanê însan rabiye serpiya tenê tiştekî jî bibêjim hevanno qasî ku pispor ji min re dibêjin eger hûn weşanê biacî bînin weşana me zêdetir tere malê xelkê pêşiya xelkê ji bo wî haya însanan çê dibe ji me di wê manê de dibêjim derdê min ê ku anha ez derdê min ê weşana me tune ye derdê min ew e dengê me bigêje zêdetir însanan ecibandin bawer dikim kilîta vê meseleyê lazim e Kerem Kemamosi ez dîmena nîşan didim tu bidomîne. Yani ji ber vîya wek berî ji got ev rojava zaroka me ya piçûk e. Gelê me yên rojava li her perçeyên Kurdistanê canê xwe dan. Îro tu her bakurê Kurdistanê li binê kîjan kevirê mêzeke zarokên rojavayên Kurdistanê di wir de veşartiye. Tu biçe başûr dîsa gelê rojava ji bona başûr ji bona perçeyekî axekî Kurdistanê canê xwe da. İro gere em deynê xwe baş bidin. Em gelin rojava tenê nehêle. Bi çi dibe bila bibe. Li ser me bi çi dibe mal bila bibe. Lazım ku em îro gelin rojava divî tengasiya hanê da divî dorpêşkirinê hanê da em bikaribin bi her away wî dorpêşbûnê ji holê rabkin wî kirasê ku dixwazin li me bikin biqelişînin. Yek ya dûn ez dixwazim kesên ku li Ewropayê dijîn, kesên ku berên parlamenter, şaredar, hukuknas, rojnamevan gere em îro niha li ber derên yekîtiya milletin yekbûyî bana û me ji wan parastinekî daxwaz bikira. Ev dereng jî nine. Lê ji vir şûn da gerek ku ev ne ku em îro rojekî derkevin kolanan çalakiyên xwe bikin û cardin vegerin mala xwe. Ev dî ev pêvajo di wê merhelê da nine. İro heta ku Rojava bigêje di qadên navnetewî da dibin garantiya dewletên navnetewî da bigêje statûyekî çi dibe bila bibe gere ji vir şûn da Kurd gav şûn da nabêje. Ji ber ku ev destpêk rengekî dide hemû perçeyên Kurdistanê yê din jî bi rastî jî Bakur statûya Rojava başûr statûya Rojhilat rewşa ku ana Rojhilat tê da moral û motivasyonê wî jî bilind dike. Siyaseta ku mirî ya sal û nîve li Bakurên Kurdistanê wek mirî wî jî zînde dike. Statûya başûr hebûna başûr hinek din bi qewî dike. Lê dem idî hatî em ê ya xewna Ehmedê Xanê di vî destpêka hanê da bikaribin pêk bikin bikevin ser wê rêyê an jî em ê carekî tin di rûpelên dîrokê da nedîtî bên dîtin. Lê ez bawerim dîroka ku ji nû ve tê nîşandin wek General Mazlûm wek General Ziyad wek mazlûm dohan û heyrî durmuşên ku digol ser mezerê min eger ku ez mirim ji welatê xwe re deyndar binivîsine. Em zanin ev ruhê berxwedir ji ku derê tên. Lê lazim e ku ew ruhên berxwedir di van rojana da hinek tin derkeve pêş û em bedela ku heta niha bi hezaran Kurda bedela ku Kurda daye lazim e ku viya va bawayekî bi encam bibe. Eger ku ev encam nebe em ê hemû bi awayekî têk biçin yan. Ez ê niha vana bêjim Vajî Swîsre ev jî paytexta Swîsre berne li pêşiya parlamentoyê di vê saetê de însan hatine berf jî dibare dibin berfê de mirovê me xwedî li Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Bravo. Xêr be. Her der rabiye serpiya. Yadin jî gele em divan mîting û meşan da divan çalakiyan da ala xwe ya Kurdistanê êdî bi serfirazî bilind bikin. Bira dünya jî bizane bi ku yek alekî me heye hek wek gelên dina. Êdî em bizane bi ku em êdî ne wek kesên ku girêdayên rêxistina ne tev digerin. Em êdî girêdayên Kurd û Kurdistanê ne alekî me heye welatekî me heye em jî dixwazin wek her gelekî di welatê xwe da li ser axa xwe dibin ala xwe da bi serfirazî bijîn. Dawa netewiye ne dawa partiye ne dawa dernegane ne arêxistinane. Daw edî an netewiye. Klas rast bêjî. Yadî jî hîn jî kanalê me di nifisînin dibe çi ajansê me na Kuzey Doğu Suriye. İdî ne Kuzey Doğu Suriye'yi. Rojavayê Kurdistanê idî. İdî ne Kuzey Doğu Suriye'ye. Mezopotamya, Ajansa Mezopotamya hîn jî di nifisînin Kuzey Doğu Suriye. Kuzey Doğu Suriye qediyan. Rojavayê Kurdistanê gotin çalakî gotin bi çalakî avse. Tiştekî li gotina te zêde kim Faysal Dağlı Mîvanê min bû ew jî dibêje projeya Qesedê jî bidawî bû.
tiştekî aydê Sûriye li Rojava dîtune qesede Quwetên Sûriya Demokratîk ew projeyekî bû. Ew jî dîne ma YPG ma YPJ ma. Katişteki agaya ki bidim ve çergi gel rabuya ser ve morali qesedi morali ne qesedi morali şervani yepegi yepeji hem lejera haseki her vaha li kobani berqadane ke diroki dimeşine yani ha advan ki yana da li kobani gellek çete dibe çeketin kemini u tekçun her vaha berqadane ke mesin ha lejeri haseki dome و شرطان نکانی وی اشاره بکرا چرکر ترکیه وان هرونه خواه یه بین مروفلا کرن در کل آلیوان بکه یعنی گل رابوی سرخل باکوری کردستانی باشوری کردستانی او هیز و جوش و او مورال کتیه یدبه چه یعنی یه پگی او دقادا شرده مهدید آن هدوا که یانا دا بر قدان کمزن لهنگه کمزن هم لجیر او قبانی هم لجیر حسه که شروان کرد شروان یه پگی و یه پجی لهنبرین چنتایا پیکینن ولی حاصل اگر گله کرد رابط سر خواه میشروانی خواه بتنه نه علم و پوزی وان بدن عرضی اگر ما پوزی وان بدن عرضی ایدی افتشتی ما دوجه دو قصد ایدی بده مجیم ناقازن ایدی چونکی وقت امد وان قادا شرده تیگ ببه روجوای کردستانی و هرقبیه ناسته کردن در واقعی لیانا دال هر دری چالیکی هنن و هر وها شروانی گله کرد اوهیز گرتنه و قادا شرده جی هم انجام بینن Dünya milletên sevînê giş ket. Pa giş kevin deriyên sevîn eşkenan dir û millet giş kevin heval serava dikişînin. Ev jî tişe em dengê vî xortê xwe jî godar kin. زن گذر پیشا پیش مرگی خدا کم حتا نداشت خو نارینه اما وگو جهان دنیا گیش دو کردارا بویه سعودی برزاری دو گوش جی کردا چه بب گذر پیشا پیش مرگی خدا کم کردا دخن به تحریک کردا در خا پاندش طرف کرداشی حتا انا منتر گو پیش مرگی روشافا خوار کاندره جوان روشافا خونه هر کاندره جوان با کردا کتره سهودن سبیله جوان propaganda ya bigre mamusta ve کردستانی ve bigre propaganda yene ki el hemberi berdani pekine bigre Em divê demê de mirov propaganda nikare na aman kanal heşt hayrana ve ev jî konsolosxaneya Amerîkayê ya Lehewlêrê ye. Em bêdeng bidin ji ber ku mûzîka vêtine serê. Ez dibêjim ev dîmenên dîrokî ne cara yekem e li Hewlêrê li hember konsolosxaneya mezin ya Amerîkayê ku nû vebû bravo di vekirina wî de ev konsolosxaneya herî mezin a cîhanê ye. Li Hewlêrê vebiye. Zanin bi qasî gundekî mezin e berfirê he. Tê de her tişt heye. Nûnertiya Amerîkayê ya li Rojheta Navî ne ev konsolosxaneya li Vêderê. Milletê Kurd çawa li xwe kir dijmin heqetin ya. Merû şox dibe. Amerîka çawa bi ser ket. Çawa pişta xwe da Kurda. Kekiya xwe mamusta kerem kero. du gotina dedim mamusta Yakub em nekevin vê xeteriyê jî yani li hemberîn hêzên navnetewî û li hemberî Amerîka û İsraîl û Awropa zaten Türkiye dixwaze me tîj bike rastî ne ve em nekevin vê xeteriyê jî yani Kurdê xwe nikane bi duriya biparêze kesek wan naparêze walhasil em nekevin vê xeteriyê em ê bibîne em ê hetanê heftakî din hefte bibîne eger şer dewam kir nihayî çi bûye Trump telefonî colanî kir îşev vê barê Trump telefonî colanî kir سوا في مسألة والحاصل أمريكا في خطرية أنتي أمريكا أنتي سنوي أنتي إمبرياليزم ذاتنا وخدنا ولا تجيه أم زبقة أمريكا في خطرية Yani eji ve kroni tevdigerim tekiliyen navnetevi tekiliyen devleta ayaki din demeşe çava merivli qadê dinire bi gorî wî nameşe şuha hedefa devleta Türk yek şuan ew bû jî ji vî armanca hani bi texmîna min ji armanca wen yek ew bû jî dijminiya xweya ku dixwazin li hemberê Amerîkayê bikarbîne ser Kurda re bîne ziman ya li hemberî İsraîlê jî ser Kurda re bîne ziman
Divan rojên awa hîstên mirov bilom dibe bi rastî jî di propaganda alî psikolojîk da dibe serdemên gelek hêrsa jî. Lê lazim e ku meriv bîne ziman lê tiştekî din e meriv gere divan rojana da hinek pêşe roja xwe jî barîkî em ê sivê dîsa bi Amerîkayê rûnin. Em ê sivê dîsa bi Amerîkayê Berxwedana gelê Kurd anha divê kêniya da berxwedana gelê Kurd girîng e. Bêguman em anha berxwedan ji me em van weneyên ku çar perçên Kurdistanê da bi ruhên netewî bi ala Kurdistanê bi her qadê da tê meşandin em gere li ser viya dîrokekî din werin avakirin, hişmendiyekî din were avakirin. Ji vir şûn da gere her siyasetmedarên Kurdê ku dibe ez ji bona azadiya Kurd û Kurdistanê dixebitim ew ê ku wan nikarîbû bike yek lê îro ew riha di gel da biye yek. Gel da alî Kurd û Kurdistanê de hêstên netewî da bi yek dengekî tev digere. Di vir şûn da gere ji vir şûn da kesên ku siyaset dike, kesên ku siyasetê li ser navê Kurda dimeşîne ev yekbûna gel ku di nav xwe da çêkiriye siyaset jî gere bi gorê wî şekil bigire. Bêguman da alî rêveberiyê da alî hinek meseleyan da fikrên cuda lazim e hebe. Lê dema ku berjewendiyên Kurd û Kurdistanê kete rojevê lazim e ku her partiyekî siyasî, her rêxistinekî siyasî berjewendiyên xwe yên partîbûnê bikaribe dayîne alî kî berjewendiyên Kurd û Kurdistanê yê gelê Kurdistanê ji xwe re esas bigire. Ev vê dersê jî didim me. Dî em nikarin ji vê saetê şûn da bi refleksên berê vî rewşehanê tev bigerin. Di rojên wiha krîtîk da gerek Kurd tevgera siyasîn yên Kurda bi yek dengekî tevgerbûnê li wan ferz bike. Zorê bide wan. Kî di vê rojê hanê da dijberiya partiyekî Kurdê din bike lazim e ku em müsaade ji wî ra nekin. Nîqaşên Ev jî dîmenê Silêmaniyê ne hevanno? Dîmenê Silêmaniyê ne bi destûra we sema ev Silêmaniye bû keremkin. Ronî kerem. Anha weke me got yani li deverê Kurdistanê ew piştgiriya mêzeke vê demê de Foza Yusuf siyasetmedara Rojavayê Kurdistanê her wiha bangavaziya li bo gelê Kurd kir taybet ji bo gelê Bakur hem bi Tirkî kir hem bi Erebî kirin welhasıl bangavazî li gelê Kurd kir yani wata xwîşkê mere li kişiyan warî tê kevetin xeteriyê ev kesên ji çolên Ereba hatibe şimit niga dabe ev kesên çiyayên Kurdistanê me qabkiriniye xwe wek 40 sal li hemberî dagirkeran şerdike dixwaze têk bibe rûmeta wî ya 40 sal tuhêz dewleta Tirkiyeyê têk bibira dixwazin bin Erebên qirêj têk bibin em vê qebûl nakin em vê qebûl nakin tu kesekî Kurd ji kîjan o îdeolojiyê be vê qebûl nake her wiha gelê me yê Êzidî yê Şengalê yê herî vê êşê zanine win ew jî gerek xwelsînor xin îro yani Rojavayê Kurdistanê wexta têk here gelek der têk dihere Şengal têk dihere başûrê Kurdistanê xewn û xeyala wê ya safxwebûnê têk dihere îdî ne Kuzey Doğu Sûriyeyê birader ji wanan jî berde birader ji herkes armancî xwe din heyî devî armancanan jî berde Rojavayê Kurdistanê li ber xwe dide fermandarê wê General Mazlûm meydan xwendiye ez serê xwe danînim û rûmeta gelê xwe nafroşim ez ê vedigerim cem gelê xwe biryara şer didim û biryara şer daye û li ser şer e weke fermandarekî Mahmûd Berxwedan fermandarê Kobanê her wiha bangavazî li Kobanê kir me îdî em hatinin asteke din îdî şerê hebûn û tunebûnê ye şerê nemanê ye û manînê ye welhasıl li her deverên Rojavayê Kurdistanê zaten ev dibe çekgel rabûye ser xwe û her wiha Bakurê Kurdistanê gerek vê piştgiriya xwe Kurd hîn zêde Kurd xwe li têla xe em kana xwe li têla xin yanî wexta me dît li Kobanê 2014 de heman proje bû heman dibe çe dejavû bû em weke dejaviyekî dîsa dibîne lê belê vê carî destûra te çawa ku te bas kir Xerîb Husso serokê PYD ye binêr belê الحق حمو ازاد دائما وقف هادي
Serokê peyedê rabiye silah girtiye destê xwe kolana Şek destalaye. bajarê xwe kolana xwe diparêze keremkin em lê godar kin eger deng were tabî. Me gelek cara ban kiriye. Hem aştiye dixwazin, hem azadiye dixwazin, hem çareseriyê dixwazin. Weke partiyekî siyasî temsilciyê bê civakê ban gelek de hene. Lê mixabin ji bo çareseriyê qutbûnê çê dikin, neqebûlkinê jî nehazirin, neamadene, ji bo aştiyê şer nekarî dikin, aştiyê naxwazin. Ki düşmanete aşkı nefas, düşmanete çareseri nefas, o bir şey varsa ki düşmanlığı erişe nedir, o kalkırma nedir esas, ama çıktın bederi, hep Daesh'in, hep çetene, hem herin bindesti çata da cihan bikin, hem teslim bibin, bimirnegi vusam narazine, hem bimirin hem şeref bimirin. تکوشینا کرش بو آزادی مکر ما تکوشینا کرش بو پیشر روزه کی خواست به سوریه ده چه روز آبا آزاد ببه بی خلقی ره اف خلق همو آزاد ببه لیوان کی انکار دکن همو اتفاقا بن پیدکن اخلاق مروباتی بن پیدکن لهم بر ما گپ مزن دخون خلقنا ما دخوازن کشتنا ما دخوازن لهم بر به از برخواه بدن لسر خط شهید خواه به خط نرخ خواه به رحی آزاد به تاکوشینی اما بانگوازی گلی خواه همیه کریه امی به هبرا روژاوا بپاریزه Mesele eve Mamosta derfet devilmedi gotuna böcüm himj bilene giriye. Çünkü ev zamanı belengaz Slav urez yapacak dişinim. Az fazla rol ve dire leşkeri bir bama. Fedai bir bama. O fermandari mi var? Evde lehedeki. Ama ev zamanı ki belengaz yem devci berden. Ama aşikiye de fazla ama azadiye de fazla. Hayran ev perenake. Ev kesi hez erişetinin serte perenake. Em mili ne aşikiye de fazla ne azadiye de fazla. Em Palestina Rojava'yı Kurdistan'ı em Palestina Rojava'yı Kurdistan'ı de fazla. Yani çünkü ev kesi lehemberi teyidi. Gerek ne beje em aşikiye fazla. Yani tu aşikiye bu fazla ne fazla. Lehemberi ve hez lehemberi te perenake. Ev hezan em idi mesela mehbunu tunebunu em azadiya ahar Rojava'yı Kurdistan'ı serxabuna ahar Rojava'yı Kurdistan'ı fazla. Vaka federasyonu qediye idiyev. U yajibe mehamiye bukuşun. Ez ben ki gotuna do çıkar yani zamanı ki Belengazi u yajibo yektiya Suriye perçene be. Suriye bra perçe be cirku bercahma verir. yani rast bêjî êdî wexta wan gotina ne ew gotinê berê bûn ez bi te re me gotinên berê êdî me ro bikarneyne Sûriye perçe dibe bila hezar cara perçe be kekiya xûb tu wisa nafikirî gelo Ya eji tabii ki gayame, armancame, perçebuna van devletin ku ne tane Suriye. Devletin ku li ser tunebuna Kurda hatı bu avakirin hemû rêxistenên Kurdayên ku di 100 salê de hatin avakirin ji bona perçebuna van devletana bû. Em viya serî set bizanin. Ha Başûr dibe, ha Rojava dibe, ha Rojhilat dibe, ha Bakur dibe. Lê gotinekê dibe gotina dawî yên berxwedêr didin. Yani ew tişta kifş dikin. Divir da esas lîstikekî pir bi awayekî psikolojik derûnî li ser General Mazlum hat lîstin. Di alî psikolojik da wek dêra zor, raqa, hinek mehleya ji destên Kurda bi awayekî Kurd ji wê derên vekişiyan di medya xwe de, di çapemeniya dünyayê de, di çapemeniya ku tora civakî da Kurd wek qels, wek bêçare, wek bêkes da nîşandan dûra jî telefonên General Mazlum kir li Şamên hevdîtinekî xwestin pêk bînin. Her kesî texmîn dikir ku di vî qelsiya hanê da General Mazlum dibe ku tişta ku naxwaze bê daxwaza xwe jî bide îmzekirin lê mêrê mêrxas Generalê gelê Kurd şagirtên Mazlum Doğan Mazlum Kobanî got eger rûmet be rûmet mirin be mirin. Eger ku ez di navbera rûmetê û mirinê da tercihekî bikim ez rûmetê digirim pêş ez mirinê digirim pêş lê rûmeta xwe bin pê nakim. Ev di dîroka me da gelek qehremanên wisa hene.
وەک سێدیخانە شاگردێ دەبێت چە بەرزانی مەزن ژێرەوە Tabii general şagirtê bu. Berzaniyên mezin şagirtên qadim Hemede şagirtên hemû berxwedêrên Kurd û Kurdistanê ye. Şagirtê Elîcan e, şagirtê Seyidxanê Ker e, şagirtê Heyder e, şagirtê Keremê Kola Xasî ye. Bi rastî Şagirtê dibê çە siyarê Eznavur bavê Elfesiya ye ferzende. yani ferzende bek. Yani ji ber vîya ev têra xwe qehreman di dîroka me de heye, têra xwe berxwedêr heye. Ji ber vîya min got ji vî rojê şûn da eger ku em bixwazin ruhekî netew û kurdperwer ava bikin, lazim e ku em van bûyerana ji nû ve û bi perspektîfekî nû bi gorên axa Kurd û Kurdistanê, bi gorê dîroka Kurdistanê ji nû ve şîrove bikin, jî nû ve ew mecûyê ku berova jî hinek hatî çêkirin jî ew mecû lazim e ku bi çanda me, bi dîroka me û bi berxwedêrên me yên ku canê xwe daye em bi wan dakirin. Hevan ez were tiştek bêjim. Ne biratiya Sûriye, biratiya Iraqê û erê cîwek cînar bi edalet em dikarin tevhev bijîn. Heta em biratiya gela dixwazin em welatekî bi edalet ava bikin, kesê ku dixwaze were di wî di edaleta aramî da bijî kerem ki derê me ji wan re jî vekiriye. Ez bikem naberê tiştekî bêjim ji we re binêrin. Biratiya gelan tiştekî neşaşe. Min vê êvarê jî gotiye binêrin. Biratiya gelan demokrasî, aştî, vana têgehên medeniyetê ne. Wextê ku milletê Ereb bi me re biratiyê qebûl neke, ev nayê meعنê ku biratiya gelan şaş e. Tirk wextê ku biratiyê bi me re qebûl nekin, nayê meعنê ku felsefeya biratiya gelan şaş e. Biratiya gelan heye. Niha. Ez virada tevte wek tevte yani tabii bana mikaşı hinektinin Em nîqaş nekin, em xwedî nîqaş nekin. Biratiya gela tune hev wek hev Cîrantiya gelan heye. Hevaltiya gelan heye. Hevaltiya wan heye. Dostiya wan heye. Cîrantiya wan heye. Manîfeta wan heye. Berjewendiya wan heye. Biratiya tu gelanîne. Ez tiştekî dibibêjim wê demê. Niha di vê mesela me ya Rojavayê Kurdistanê de pêşî ez şaş nabînim. Niha tu rabî wekê qewmê Kurd hêjmara te Rojavayê Kurdistanê bixwasî 2 milyon e. Tu rabî li hember milletê Ereb şer îlan bikî, ez behsa rojê destpêkê dikim. Wê demê tu dikarî bikevî nava şerê etnîk, merû nikare ji nav derbikeve. Li Başûrê Kurdistanê tesîra wî çê dibe, li Bakur tesîra wî çê dibe. Şerê qewmî hevalê me biryar dan ji nav vekişin. Baş e? Tamam. Ya tiştekî rast bû. Lêbelê ê bêbextî kirin, ê xiyanetê kirin Ereb bixwe bûn. Hatin li Helebê êriş kirin. Normal li Helebê peyman hebû. Ama li gorî peymanê tev negeriyan. İcab nake merû şer îlan ke li hemberî wan. Paşê gotin em ê tên Rojaval we bixin. Dêr Hefrê heta Reqayê Tebqayê. Hevalê me gotin ya îcab nake. Em naxwazin bine îsrar kirin. Em naxwazin şer bikin. Heta kengî heta du êvarê. Du êvarê Ehmed Colanê derket got temam. Bila hevalê min êriş nekir. Bira çetê min kes êriş neke, me li hev kiriye û xilas. Lê Tirk ketin aberê Tirkan êriş kir. Colanî jî durrûtî dike. Jalîkî ve dibe bila êriş nekin ama tere pişt re jî telefon dike dibe êriş kin. Vana bêbextin. Bêbextiya wan nayê meعنê ku em neheqin. Tamam me tedbîrê xwe negirt ew tiştekî dine. Lê di dawiya de ê ku çek û sîleh dan me ê ku bi me re hevkar bûn hêzên navnetewî ew jî derbasî aliyê wan bûn. Vaya rastiyekê hûn dibêjin temam wana rexne nekin ama em mecbûrin rexne bikin. Ji ber ku ew jî derbasî aliyê çeteyan bûn. Kampa xwe guherandin. Eniya xwe guherandin. Tercîha xwe wisa kirine. Ama em jî berxêber kerê ninin. Em ne exmeqin. Em nikarin destkeftiyên xwe, qezencên xwe hema li ser tepsiya zêrin teslîmê wan çeteyan bikin, teslîmê Amerîkyan bikin. Êdî em ne wekê Kurdên 100 sal berê ne. Peymana Lozanê ji nû ve çê nabe. Ji ber vê yekî aniha ê ku şer dike ne tenê şervanê me ê Rojavayê Kurdistanê ye. Şervanê me ê Rojavayê Kurdistanê hejmara wan kêm e ji ber ku Ereb çûn. Belkî 20,000 belkî 30,000 şervanê me hene.
لی به میلیونان انسان ما سیاسی خود اراده هنه دکارن دوی دوزا آزادیه ده دوزا سرخوبونی ده بسر بکیون. از بخواه ارینیت فکرم از بخواه شامه از زانم خطا نتوی بسر دکیون. بنیرن دو روز بریجی سه روز بریجی دو جی بلکه تی بیروه موی داره گوتیه اگر پارتی می سیاسی بانگا سرخوبونی بکن اگر حقیقتا بانگا هستین دلی کردا بکن او چی دبیجن هستین نتوی کردان اگر تورا بدن خطابی وی هستین نتوی کردان بکن لهر دری دنیای کرد را دبن سرپیا به جنو میراوا به زاروکی خواه تی بیراوه نه بیراوه تماشامان خواه را دبیجم تی بیراوه و ایرو ام گیشتن وی آسته که سازی و پارتین ما خطاب روح نتوی کردان دکن جبرویه تو دو کردان نکاری راکی سرپیا جبو براتیه گلان تو نکاری راکی ده هر باکوری کردستان راکی جبو براتیه گلان دو انسان تو نکاری راکی سرپیا اما جبو روح نتوی تو میلیونات کاری راکی سرپیا اوه مسئله تشتكي دم ببيجم قال لي كرد نهال باكوري كردستاني وهر وهال باشوري كردستاني رابو سرقه ببانغا توري خستين كرد رانا وسرقه ببانغا روجاواي كردستاني رابو سرقه يعني نه بيدي باردون نه دمي وهر وها نج قنديلي وهر وها جتو درين يعني بانغوازي بوي قال لي كرد نهات داك رابو سرقه هي بانكر پشتی وی ساعته تو را بین سر ناوی تو وی سرهلدان بخی مال پارتیه خواه نه راسته تو پارتیه که گرک وی سرهلدان نکه مال خواه کسی که جبو پارتیه که را نبیه سر خواه تشتکی و نه بانش نکره کسی بان نکر هر روجاوای کردستان فوزا یوسف ریبرین روجاوای کردستان بانگلی اخبر کو گلی مرا بسنگا فلسطین راکن ام مبریا برخدان کیدای ام لوی دری ام بمرن لا شی می درکه بدنی می درکه لی ام سری خدانی نو بساقی درنا کفن و از بانگلی خد کم گوتن ولا حاصل گلی کد رابو سرقه گلی کد رابو سرقه آج ناو به دبه هنک دبه چه وانه دو قازن قل سر ارزانی رونن چی بگن اما نه مسئله چیه آبجی مخصوص بنویج ختم قال لي عرب إقامة نكرية هنا كوالي من أريد تمكين الزمان قال لي عرب ما إقامة نكرية نا ولا خو إقامة نكرية قال لي عرب جوري حظايا وقتها بقرية للرقة لدير زوري حظايا وي أول شيئا هذا بقول عطية جموية وداويات داوية هذا كهين خد هي جولانية ويا خد الدولة وتكرده أو الجم القومي خد سكنه أو نئي خانة أو راستية حقيقات هذا وقت تبي حقيقات شيء حقيقات تشتي عرب كرنت شوية الجم دولة طاقة والجم قومي خاصة كنية تو قومك دنا قومك خريبة تو قومك عارية أو قومك دبيتشا سمية وين حصل يعني قال لي عرب إخانات نكرية اگر كردال ويدريج كشتا كردا باز دبل كرد كشتلا كردال هذه إخانات كبير وجودها دبي إخانات أما نتوي كدن سواء نتوي خوان تاب بقرو نتوي كدن خوان نه إخانته ev tiştajı tam bir göre sosyolojiya rojlata navinici yani bir göre çanda Arabajı yani eci vek roni de fikrim yani na Arabın vede me deri zori rakay ev beguma bir göre berşevdi xo qavet ad sahida çi bir göre vi tevdigar ev kesin ku en bahsa ondikin vana giştik dişberin rejima Esad bu vede mi pevisti bir kurda dedit Amerika u Kurd bu avaki hevkarin hev bu pevisti bir kurda dedit قوت عالی کردا بو بگورن داخوازا خویا و دمی تفگریا لی دا عالی سوسیولوژی و هشمندیتی عربی دا اف کولو دو جولانی شون دا هر کسی فهم کرد که قوت با آوا اکید که به دست جولانی دما که عربه که عشیره که سنی بزانه به عشیره که عربه دن دبه خوادی دولت او وک قومویه تو به نخوازی جی باوا کی پال ورد گوهرینه ترجم قوم خو یعنی خوازلا د شر کی وهذا قوم کی کردین دنجی قوم کی دن تک بکرباتا جم کردا افتشته کی خوازاییه یادنجی yani merif gere hene pari ki diroka araba sosyoloji araba ji pari kişi baş bizanı be yani iktidar buna Muaviye dema Muaviye şerri navbera Arabo aşirin Arabada hatta iro bıçavay hati gere merifine ki pari kişi baş bizanı be yadınci
Dwarên siyasî rêxistinên siyasî gere tu carê li hemberên sosyolojiyê neyên ava kirin. Di dünyayê da tu sistem, tu rejim, tu îdeolojî nikare li hemberê sosyolojî şer bike. Şerbûna li dijîn sosyolojî wî sistemê têk dibe. Ev têra xwe hat ceribandin. Sosyoloji hinek tiştal ser mera ferz dike. Meriv dîrokê sosyoloji û çandê dema ku nikare negre berçev tişta ku di hişê mirov da mirov bixwaze wî ava bike îmkana ku li hemberê sosyolojiyê bi ser bikeve ew Ez wara tiştek bêjim. Ez tiştekî din bêjim bi rastî jî Şeyx Mehsûd Xeznewî di vî pêvajiya hanê da pir rolekî girîng dilîze. Banga mij melayê me ra ji oldarên me ra ji şagirtên Xeznewî û o kesên ku oldal ra bi rastî jî di vî pêvajiya hanê da barekî pir giran dikeve ser milê wan. Ew gelên ku bi salan e bi awayekî hatî xapandin di vî roja hanê da wek mirovên wek Xeznewî di vê rojê hanê da dikare bi rastî jî pêşengiya vî gelê bike deynê xwe yên ku heta niha nikare bidin bawayekî dikazî wî deynê xwe jî rast bikin yani. Di vê naberê de Mustafa Karasu wextê ku serhildan çêbe vê derê demokrasî ev e, îradeya milletan ev e. Wextê ku millet rabû serpiya Mustafa Karasu jî anha daxuyanî daye dibê roja parastina gel e. Roja parastina Rojavayê Kurdistanê ye. Henî daxwe yani danî merak kir. Çünkü hatta niha tu daxuyanî ji derkê nehatiye. Erê anha derket, anha hatiye. Ez tira bêjim kengî hat saat dudiya de li gorî saata Rojavayê Kurdistanê saat yani 10 deqe berê. 10 de xuya ye bi telefonê daxuyanî daye. Yani Mustafa Karasu ne kesê daxuyaniyê bide, daxuyaniyê bide wê Murat dibêje Murat Qarayılan be. Hem dereng maye hem işaret bu. Xwezî Mustafa Karasu daxuyaniyê kusane da. Yani daxuyanî dide işte wê daye yani endamê konseya Xwezî ne dawa dereng maye. Xwezî ne dawa dereng maye. Ez Yadin jî Bedran ez dixwazim tiştekî eşkera bînim ziman çend hefte berê jî Karasu gotinekî din jî gotibû em dixwazin Tirkiye li Rojava Kurda xwedî derkeve. Ev gotina jî gotibû yani. Yani ev gotin û rewşa îro dema ku meriv bide berhev bi rastî jî pir bi gorê dilê me nine yani em ya bêjin dereng jî manin. Yani Mustafa Karasu eger li me godar dike divê li rexneya vekirî be. Milletê Kurd rexne dike. Milletê Kurd şaştiyan dibîne. Di siyasetê de çi şaş e çi rast e milletê me siyasî ye dibîne. Em ji wê derê derkevin gelo. Çawa? Mugo em ji wê mijarê derkevin mijar. Na em ji vê mijarê derdikevin ez tenê viya bibêjim min tenê ji ber ku girîng e yani ez guherîn û veguherîna di nava Partiya Karkerên Kurdistanê de ez bi xwe girîng dibînim. Çawa girîng e? Mesela ne gotiye Kuzey Doğu Suriye. Gotiye ev êriş ne tenê li dijî Rojavayê Kurdistanê ye li dijî hemû gelê Kurd e. Ez viya dibêjim. Mesela nabêje li dijî gelan e. Heta doh jî têgeha ew ê hebû. Bana mühimin. Esas ev êrişa ku li Kuzey Doğu Suriye tê kirin li dijî biratiya gelan e. Mesela. Yani derdê me biratiya gelan ne milletê Kurd ve tê yan jî tê dibêje êrişa ku tê kirin li dijî jinan e. Mesela. Tişta ku ronî reha nefret dike ji wan gotinan ew e li dijî jinan e. Yani ne ez bolî mesela dijî nane me nakim dijî li dijî dibêje li dijî Buna Kurdan yani erê yani tîne dixe dibêje weke bibêje tiştên biçûk ez dibêjim rastiya mezin ser tê girtin yani va nizanim ekolojiyê li dijî Yani çerçeve denk dike tişta ku li ser Kurda tê kirin wek tişta ku ser jinat didin nîşandin ev ne başe yani. Ama vê derê de ez Rêzdar Mustafa Karasu pîroz dikim daxuyaniya wî jî di cî daye di wê manê de dibêjim divê me rû cesaret bide. Yani xeta netewî çi ye? demek dine ji min re qala mazlûm Kobanî bikirin demek dine. Em hatine astekidin nimazda. Erê. Niha wekî din ez tira bêjim
gelek daxuyanî hene daxuyanî ez nexwînim. İlham Ahmed jî anha di nava şer da ye wê jî helbesta xwe nîşan da ye. Yani hakikaten İlham Ahmed min li Hewlêrê dît li Keleka Mazlûm Abdî rûniştibû dîmenekî ecayîb dîrokî bû. Çawa wisa di nava tirs û fikarê de li muxatabê xwe temaşe dike çawa bikaribe tiştekî êrênî bi dest bixe ji bo milletê xwe. Ecayîb min panîka wê dît di wê derê de. Lê tabii İlham Ahmed însanekî xwedî tecrübe ye, şervan e, şoreşger e. Yani ev wene bi rastî jî hem weneyekî dîrokî bû tu daliya da meriv ji bona yekîtiya Kurda pir weneyekî baş û ya dîrokî bû. Lê meriv dema li weneya jî mêze dikir ew şekl û şemalê wanê ku parîkî hêvîşkestî tişta ku dixwast ne bi destê wan da bû jî dilê me hemiya jî êşand. Lê ev rojana jî bawekî çi dibe bila bibe wê derbas bibe. Gelê Kurd gelek merheleya da jî derbas biye. Ev rojanê psikolojiya ku me wenda kir em têk çû Kurd têk çû ev rojana ninin. Kurd gelek rojên wiha dîrokî bi gotina dengbêjiyê rojên oxilme derbas kirine. Di gelek oxilma da derbas biye Kurd. Oğurmê giran. Zilamê roja oğurmê giran. Bêguman em ev oxirma hanê jî wê derbas bibe. Rojên pêşiya me ez hêvîdarim pêşiya me wê rojên geş û xweş yê me be yani. Agahiya taybet ji min re hat ka ez ê par bikim. Were tabii ez çavkanî nedim. Yani evin az min re par veke tabii kesekî ji rojnamevanekî girîng e. Dibêje yani Serok Mesut Barzanî hem ji barak ra û her wiha ji şara ra berî ev civîna divê çi ev civîna li Hewlêrê wê çêbe berî wê wekî heftakî berî an çend roj berî ji her dara bi zelal gotiye. Yani ez vê meselê wexta heger gel têkeve bin qirkirinê gelê Kurd herêmên Kurd gelê Kurd têkeve bin qirkirinê ez nikanim pêşmerga bikim. Lewra Hewlêr jî Başûrê Kurdistanê jî biraz hesê bike. Yani ez wê çaxê nikanim gel bigirim ez nikanim ji gel re bêjim ji pêşmerga re bibêjim hûn ê neçin Rojavayê Kurdistanê. Dibêje ev rojnamevan jî dibêje yani ev hem ji colanê ra Mesut Barzanî gotiye û her wiha ji barak ra jî. Rast e. Min xwest vê par bikim. Ez wisa daynım ser ekranê bila ser ekranê be bikeve qeyda mühim e. بجي بيشمركة بجي بوردوني بجي مسعود بوردوني بيشمركة قهرماني والله بتعرفوا بوردوني والله خدي حبيبي دوري جنابي مسعود بوردوني حبيبي دوري جنابي Ev eva yeke Kurdistan yeke divê demê da ev slogan hanê bi rastî jî tam vê demê ye. Dilên her kesî, dilên her Kurdekî divî keliya hanê da li rojla dabêje her çi xwast ew me ji hev cuda bibînin jî di dilê me hemiya da Kurdistan bi rastî jî yeke ye. Ama ji were bêjim ez xwedî heyecanım min da wisa ji vê sibê ve hinkî Mazlûm Abdî ji Şamê vegeriyaye min da hêviyekî çêbiye ji bo serxwebûna Kurdistanê ez dibêjim qey di dîrokê de cara yekem e ew qas em nêzê rihê yeketiyan netewî bûne cara yekem e em serhildana gel dibînin ku ji her çar aliyên Kurdistanê rabûne ser piya ji bo hêviyekî. Mesela Kobanî cuda bû. Mesela Kobanî da berxwedana ji bo hebûnê bû. Ji bo tu bikaribî li ser piya bisekînî, ne ji bo çêkirinê bû. Ama aniha cuda ye, ne tenê berxwedan e. û her wiha ya bajarekî bû yani xelasiya wî bajarî bû niha xelasiya Rojavayê Kurdistanê ye. Rast e. Ya xêr ji wê jî du şerên Kobanî da hêviyekî welat avakirinê di Kurda da çêbû 14 sala wê heremê bi xwe birêva bir.
Naha eğer eğer em ser bikevin kek Yakup eğer mesela serkeftin çebi be edi sinore Rojavay Kurdistanê û Başûr mana xwetfin heye. Sînor namîne. Tu anha bi vê sînerjiya ku ketiye nava millet tu dikarî sînorê Bakurê Kurdistanê jî rakî. Vê serhildanê divê merov bidomîne qet nede seknandin tevlî Tirkî jî bike. Wê demê tu dikarî Bakurê Kurdistanê jî azad bikî. Tu dikarî her tiştî bikî. Vê derê ez nebêjim yani naxwazim teşvîq bikim lê anha millet bixwaze pirsendekî hatiye pêşiya wan dikarin Bakurê Kurdistanê jî bikin mîna Rojava. Qet ne mesele. Hemiyan tevlî hev bikin. yekekî jî ji wê saetê şûn da du aqwasa bûyera şûn da gere rojnamevanên Kurd, rewşenbîrên Kurd, kesên ku li pêşberên ekrana müsaade neke ku tu Kurdekî ji lîderên Kurda yê din ra çêra bide, xeber bide, nakokiya bide. Ew rihê ku gel di nav xwe de ava kirî, lazim e ku siyasetmedarê Kurda bi gorî vê hişîhanê hişyar bikin. Ya o dubendî wê tim çê bibe, rekabet wê çê bibe. Yani kîjan partî bibe partiya netewî. Ez behsa wî nakim yani di meseleyên Kurd û Kurdistaniyê da berjewendiyên ku tiştên ku gelê Kurd giştî ki eleqeder dike di wê meselê de gerek Kurd kiş wek hev tev bigere yani. Ama roja qara îlan rast bêjî ronî rihe. Anha gerek qara îlan li sahê be anha. Ama tabii ki drone digerin meseleyi sahê ne yani bangavaziya kir ji Qendîlê bê ji ciyayên Kurdistanê bê ev bangavazî gerek Murat Qarayîlan bike. Zaten welhasıl îro em nekevin çika bangevaziya kir bê fermandarê generalê gelê Kurd yêdin wê bike. Yani generalekî Kurd nihal Rojavayê Kurdistanê dibê çepbiriyara şer daye û meydan ji colanê raxwestiye. Ez serê her fermandarekî ya jî her rêvebirekî siyasî tevgera Kurd xudî misyonên cuda ne. Mesela di mesela pêvajoyê de me zêdetir Qarasu bîst. Qarasu bi giranî berpirsiyarê ji pêvajoyê daxuyaniyan dide. Herkes li gorî xwe xudî erke. Besê hozat erka wê cuda ye. Falan. Ya mamoste hala nav geldik nav geldekî xwedî erke ez jî zanim tu jî zane nav geldekî xwedî erke ez jî zanim tu jî zane di nav gel da Murat Qarayîlan xwedî erke em evdin nexapînin di nav gel da Mazlûm Kobanî xwedî erke di nav gel da ez nexwedî erkim Mustafa Karasu nexwedî erke em evdin nexapîne. Dîmen jî hene em dîmena jî wisa nîşan bidin ez ê hinekî li nûçeyên deqeyên dawî binêrim. Yani pir baş bû em ketin weşanê süper bû mala we ava. Pir xweş e. Aniha bi sînor bi sedan kes sînorên dagirkeran radikin û tevlî Qesedê dibin. Qesede çû biborin. Tevlî YPG dibin. YPG bu. Erê. YPG. Çapemeniya Kurd anha nikare vê tevgerê bişopîne. Tevgera milletê Kurd li her şerperçeyên Kurdistanê wisa qelebalık heye. Wisa rabiye serpiya bawer bike ne televizyonê Başûrê Kurdistanê ne yême nikarin bersiv bidin. Nikarin ragihînin. Çünkü hem ne amade ne hem naxwaza amade bibe hem sedemê wê jî ev gel bê kes rabû ser xwe. Ev gel bê sazî û organizasyon rabû ser xwe. Ev gel xetek Kurdî bê bi tu êol û îdeolojî rabû ser xwe. û li Başûrê Kurdistanê xwedî derkeve. Ev li Başûrê Rojavayê Kurdistanê xwedî derkeve. Ev Rojavayê Kurdistanê jî her wa ev xeta navê li ber xwe bide ev xeta îro wê li axa Rojavayê Kurdistanê ber xwe bide ev xeta. Welhasıl îdî partiya deynin hêlekê îdî ev nema zaten dawiya Ronî êm derdê min çi ye çünkü hin hevalê min xwestin vê YouTube'a me bidin girtin ji bo ez xizmetê nekim ji milletê Kurd re pir mücadele kirin lê bi ser neketin. Milletê Kurd berê xwe dame teveccüh nîşanda. Aniha jî em di xizmeta milletê xwe de ne pir kêfa min tê ez îro pir şam e. Ez wextê berxwedana ez heta Mazlûm Abdî li Şamê bû jî milletê me ez pir şikestî bû hevalê me li ser ekranê ez dîtim. Ez şikestî bûm. Ji ber ku piraniya axa me hatiye girtin ana ez ser ekranê nîşanê wedim jî. Yani erdemê hat girtin, êrişê me kirin, merû dikeve panîkê, merû nizane heta ku diçe. Vana hemî evin pêşiya mirovan digirin, bêhêvîtî çêdibe. Ama aniha ne wisa ye. Wextê ku mirov hêza milletê xwe dibîne,
مرو دمی شیار دبه مثلا وی واری وقتی که بریتان تبلی برنامه بو بخواه تبلی بو از پرشا بوم دقیقی از ویا داینیم سر اکرانه بلا اوک به پاشیم با اخفنا مثلا وقتی کلی خستن اف جی کسک حمی داگر کرن دمه دا پانیک یک مزین چیه بو پاشی جی آنها اجوارا بیجم دقیقی هوانو کاکو دا چو ها بریتان مثلا بریتان تلفنی مکر دوشان از زندی ده حوالی متکارن ساعت 7 بو عجایب آخفتنه کی به باندور کر ایسیان کر بانگ لملت مکر گوت از وکی روشنموانه کی از آنها درد کم در و سلاحه خواه دگرم چهته هاتن ازی حتی گوله خواه داوی شر بکن ورنه به ازی خواه بکوشم وقت نمسله قو ملتي ما حمي ويورن قركرن ونراد رابن هون رانابن قو قنيمة سوتي ودايا وجاري كديجي باسا كردستان هناك ايرو او روجا رابن اجا وقتی که برنامه بداوی بو ساعتك 2 ساعت درباس بو شاهیه بریتانه هجای گوداری کرنه اول بدران دخوازم پیکات با کلی کردستان تی دریه کوبانشکان دیه تن سبینه سليماني سبت في دري هولر تي في دري حزنا هذا كم جيبوا يا ري منتي قامش حمود هركتيا عام سركرن از کنم شروع وقتی زدم که میزه که بنره کوچ که ما حوالك هركتيا بلا بزانم فلاني انصر ناكبل تمام کرم کرونی میزه که کوچ که ما حوالك ما روزنامه که ما جن که کرد هو قص كت يعني تنقاسياوي ام تشتاد بيني ام الشاهياوي داد بيني دما دبيجي ك بدران مزجين لته باكوري كردستان الغازيا مهات يو يعني حوجيه مرو غير سري فالتي ورا خلي مروقي يعني ولا حاصل حوجيه ام بيش رو بكن قال لي كرد بنره جينك كرد شو قصد الشاب ويا تشاو مزجيني دنجي ويدا ام كان يويد بيني دبيجي ازيجي رايلم درنا جيب ويا جيشر داکو برایوی هاتون خوشکی ویل گازیه بیتی لورا روجوای کردستانی هم گرک بتنی برنده روجوای کردستانی رومتا گلی کرده روجوای کردستانی مبحضاران شهید جحر پرچین کردستانی روجلات روج آواج باکر لحر درین گورین شهید روجوای کردستانی هنه اشتکی بیجم تو بدو بینه که خوب تو جی بمره بریتانیا چجمره گود دوی وشانی ده گوت لرقای در دور حبسخانه کو داعشی ته دونه حواله ما پاراستناوی دکرن پشتی دمه کی حواله مکتن چمبر دیل هاتن گرتن وانا وقت اسیر هاتن گرتن مازوم عبدی لشامی بو د بردیلا وانا وقت داخویانی دان پیشیا مازوم عبدی جبو امزه بکه او گلجی لسر سر وان حواله ما لرقای بو وقت مازوم امزه نکر و دلیل خز درکت وانا حمی حواله ما شروان ما ال رقای گله باران کرن حمی شهید بون و یا بریتانه ایواره دقا داویدا جیرا وقتی که داخفی جیرا پیام هات پیام جمره خوان و بگری بس کر و دمی بانکر هر کسی ایدی هاتی حتی برقرکی یعنی چاره تونه آنها ملت مجی برسف دایه یعنی از حواله ما روشنامه‌گر بریتانه ایران پیروز دکم خباته کی پر سرکفتی کر هوان هم خاطر جه حواله بخوازن گوتنی وی داوی هنه yani kirgihişti hesti tu gotun manaya xwetune çi ji destê kî çiti lazım di vî roja hanê da bike sibê gotinên ku were gotin jî tu manaya wî tune roj ev roj e جبوی مجی همان چیزی دبیجم یعنی روجوای کردستانی هر دبی چه کسی کرد کانه به راز هرپا بمشه گرک فلسطینو راخه ایدی گویمه ده سیاست مدارا آن کسی که ما ارگانیزه ناکنا کلان خب کن بکن رابن سرپا اون کانه کبری کلی بیرخه اون کانه بقیرن ببیجن بجی روجوای کردستانی وقت امروف بقیره وقت دبی چه وقت پیتین برفی اوی بخوا خمزم بکن والحاصل اف وارو جنا روجوای کردستانی مرو یکی نگار به شهر بکد لمالا خبر بقیره لمالا خبر بقیره بيجي روجوای کردستانی ما مستعزنی کی بهش ها ولی کی جمله نفستان دیگه بيجي یا تو هیچ سبب ما مستبدان و شاش فهم کدو لبری وی هیچ به نام و حیران لبری وی هیچ نابم از
روش بهیرسه Ez anha devkenim na belki heval dijin de dema şarda çok kısa devkeni. Heval kenimin hakikaten beşeki eviye tekuşiniye. Dibi em şabın em devken bin em jikeni xwe tabizane. برخوادان هیه بلکه برخوادان دست بکریه Ji ber ku berxwedanê dest pê kiriye êdî em kêfxweş in. Heta êvarê jî ez netkeniyam. Ama ji vir pêva êdî di berxwedanê de dibe em zanem bikenin. Hevan ve ji we re spas dikim ji bo alîkariya we ji bo endametiya we. Ji kerema xwe re hevalê me dibêjin û çiqas biacîbînin aqasa ev bername diçe pêşiya herkesî. Kanala me kanala xeta netewî ye. Ez hevalê me Ronî jî Yaqûb jî ez we pîroz dikim bi alîkariya we. Hakikaten ispat bû ku xeta netewî bi ser dikeve. û kanala me jî bi ser ket me îspat kir ku milletê me amade ye xetê netewî godar bike, Kurdiya xwe godar bike. Ji kerema xwe re bibin abone vê kanalê mezin bikin. Tonkê خطا نتویجی نل دیجی تو اول ایدئولوژی پارتیه ایجی Na. Tenê Kurdistanê diparêze. Kurdistanê diparêze, hebûna milletê me diparêze, her tiştî diparêze. Edebiyat, şiîr, huner, çi dikî bike bila bedew be. Ev slogana me ye. Dadê xatirê we hevan no silav rêz. بیجی روژا